Temaşevanê hêja hûn bi xêr hatine bernameya Helbestê Nemir. Belê temaşevanê hêja di bernameya borî de me ji Mewlûda Mele Sîracê Xelîlî beşek ji we re xwendibû. Em dixwazin di vê bernameyê de dîsa ji Mewlûda wî beşeke dî bixwînin li ser pesnê Pêxember eleyhîsselatu weselam. Em ê beşekî ji we re bixwînin. Lê berî ku em wê beşê bixwînin em dixwazin dîsa jiyana wî bi kurtî bi we bidine naskirin. Kerem kin em bi hev re jiyana Mele Sîracê Xelîlî temaşe bikin. Mele Sîracê Xelîlî di sala 1930 de li gundê Xelîle hatiye dinyayê. Xelîle bi navçeya Kerboran ya Mêrdînê ve girêdayî ye. Di nav eşîra erebiya de gundê herî mezin e. Wekî din jî Xelîlan bi sedsalan bûye navenda çand, îlm û îrfanê. Gelek alim û însanên mezin ji vî gundî derketine. Mele Sîrac zaroktiya xwe li Xelîle derbas kiriye. Navê bavê wî Mela Evdilhekîm e. Mela Evdilhekîm jî alimekî gelekî hêja bû. Ji malbata wan gelek alimên mezin derketine. Mela Sîrac di sala 1971 de li gundê Behmûrê yê Cizîrê dest bi melatiya fermî kiriye. Di sala 1974an de tayîna wî çûye herêma Midyadê û li wê derê nêzîkî çar salan melatî kiriye. Di sala 1977an de dîsa hatiye Cizîrê. Li mizgefta Hezretî Nûh wezîfe kiriye. Di sala 1982an de teqawîd bûye. Di sala 1983an de wefat kiriye. Sê berhemên Mele Sîrac hene. Mewlûda Kurmancî, Gulcivîn û Dîwan. Mewlûda xwe bi zimanekî fesîh û zelal nivîsandiye. Ew mewlûda wî bi tîpên erebî li Nisêbînê hatiye çapkirin, lê belê bi tîpên latînî nehatiye çapkirin. Gulcivîn li ser mijarên civakî û eşqê hatiye nivîsandin. Berhemeke gelekî hêja ye. Zimanê wê jî gelekî şîrîn û sivik e. Ji xeynî ve her du berheman tê gotin ku dîwaneke wî ya dî jî heye û li ser derd û kulên kurdan hatiye nivîsandin. Yanî ev berhemeke millî û netewî ye. Lê mixabin heta niha ev pirtûk derneketiye holê. Tê gotin ku ji ber hinek sebebên eşkere ev pirtûk hatiye şewitandin an jî veşartin. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Mele Sîracê Xelîlî guhdarî kir. Êdî em dixwazin ji mewlûda wî beşekî ji we re bixwînin. Temaşevanê hêja ev beşa me li ser pesnê Pêxember eleyhîsselatu weselam hatiye nivîsandin. Gotiye pesnê Nebî sallahu aleyhî weselem di hemî mewlûda de ev beş heye. Em karin bêjin di berhemê klasîk de di hemî berhema de jî pesnê Xwedê Teala û pesnê Pêxember eleyhîsselatu weselam heye. Ji ber ku ew berhem bi xêr were nivîsandin, bi xêr were çêkirin, nivîskara her ev beş nivîsandine. Mele Sîra jî rehma Xwedê lê bê bi vî şeklî dest pê kiriye. Wesfê Ehmed kî bibêjî her zeman, qet xilas nakin qelem zar û ziman. Temaşevanî ja bê wesfê Ehmed kî bibêjî her zeman, kî bixwaze ku pesnê Pêxember Muhammed aleyhîsselatu weselam pesnê yî bidê, li vê de gotiye pesnê Ehmed, weke me dîsa gotî Ehmed jî navekî Pêxemberê me ye aleyhîsselatu weselam, Ehmed, Mehmûd, Muhammed û Mustafa ev her çar nav navê wî ne. Wesfê Ehmed kî bibêjî her zeman, qet xilas nakin qelem zar û ziman. Yanî ti cara qelem jî dev û ziman jî nikarin pesnê pêxember bidin, yanî bi heq nikarin pesnê wî xilas bikin. Heta li gor hedîseke qudsî Xwedê Teala gotiye ku neştebane min ev felek, min ev kaînat nediafirand ji bo pêxemberê me eleyhîsselatu weselam gotiye û Pêxemberê me jî ji vê alemê re weke rehmê, weke rehmetê ji vê alemê re, ji insana re rê kiriye. Gelek insana jî gotiye em nikarin pesnê pêxember bi heq bikin. Heta şairekî ereba jî gotiye, beytek nivîsiye di vê mijarê de gelekî xweş nivîsandiye. Gotiye, We ma medehtu Muhammeden bi meqaletî, welakin medehtu meqaletî bi Muhammedin. Gotiye, We ma medehtu Muhammeden bi meqaletî. Yanî min bi peyvê xwe, bi nivîsa xwe, bi ştexaliya xwe min pesnê pêxember Muhammed aleyhisselatu vesselam neda. Ji ber ku yanî ez ez nikarim pesnê wî bidim bi heq, ez nikarim ji heq derkevim. Ew qasî însanekî bi qedr e û hêja ye, ez nikarim qedrê wî tam bidim. Lê belê dibê welakin medehtu meqaletî bi Muhammedin. Lê belê min pesnê pêxember da, min wesfê wî got, min ewqas min medh û sena kir, bi vî rengî bi rastî min pesnê peyvê xwe da. Min nivîsa xwe û ştexaliya xwe bi xêra Muhammed aleyhîsselatu wesselam min xweşiktir kir, min baştir kir. Yanî wextê ku min qala pêxember kir bi xêra wî peyvê min jî xweşik bûn, şîrîn bûn, zelal bûn. Yanî bi şeklekî wecîz ev medhê pêxember aleyhîsselatu wesselam aniye ziman. Dar û ber ger tev qelem bin hem hibir, jê re çê bin avê rû barû behir. Temaşevanê ja dar û ber yanî dar û devî û ber kevir tev qelem bin hemî qelem bin û hem hibir jê re çê bin avê rû barû behir. Hemî derya û av û çem jî bibine hibir, bibine murekkeb. Yanî dinyayê de çi heye dar û devî hene, kevir hene û av heye. Av hemî bibe hibir û dar û devî û kevir jî hemî bibine qelem, bibine pênûs. Cumleyê cin û melek, însan û am tev bibin katib heta roja qiyam. Û cumleyê cumleyê cin û melek, însan û am hemî însan, hemî cin û hemî melaîket. Yanî em bêjin hemî şexsiyet yê li ser wê erdê û yê li asîmana. Hemî bibin, tev bibin katib heta roja qiyam. Hemî jî bibine katib, bibine nivîskar, binivîsin heta kengî heta roja qiyametê, heta roja qiyamê. Qet nikarin wesfê wecihê wî bidin, nûr û tîrê jê ku her dem jê diçin. Dibê bi vî şeklî jî ewqas qelem, ewqas hibir murekeb hebin jî dîsa qet nikarin wesfê wecihê wî bidin. Dîsa nikarin wesfê pêxember, wesfê wecihê wî, wî wecihê wî yê xweşik, wecihê wî yê spehî nikarin wesfê wî bidin. Û nûr û tîrêjek ku her dem jê diçin. Ewqas nûreke xweşik ji wecihê wî dibûrê, tîrêjeke xweşik ji wecihê wî tê, evqas însan, evqas qelem û murekeb dîsa nikarin bi bi heq, em bêjin bi rastî wesfê Pêxember eleyhîsselatu weselam bidin. Ji ber çi? Ji ber ku Xwedê Teala pesnê wî daye, Xwedê Teala gotiye wî re, Tu hebîbê min î, tu hecekiriyê min î, ez hec te dikim. Yanî însan li gor qeweta xwe ya vê dinyayê nikarin pesnê pêxember bi heq bidin. Çê tireş çiqa kesê xeyrê Xwedê, hem ji bo wî heq Xwedê rehmê didê. Temaşevanê ja bi çê tire ji çiqa kesê xeyrê Xwedê. Yanî ji xeyrê Xwedê Teala ji her tiştî çêtir e. Yanî tiştekî qedrê wî ser wî re nîne. Hem ji bo wî heq Xwedê rehmê didê. Yanî weke me gotî Xwedê Teala pesnê yî daye gotiye tu hebîbê min î ji pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam re û heta dîsa ji bo wî gotiye we ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn gotiye me tu ji bo alemê weke rehmetê rê kiriye yanî ji bo ku em Em rehmetê li we bikin me tu ji ware rê kiriye, Pêxember eleyhîsselatu wesselam ew qasî bi qedr bû. Ji ber wê dibê çêtir e ji çiqas kesê xeyrê Xwedê. Yanî ji xeyrê Xwedê ji her tiştî, ji her kesî çêtir e. Hem ji bo wî heq Xwedê rehmê didê û ji bo pêxemberê me jî Muhammed eleyhîsselatu wesselam jî Xwedê Teala rehmê didê, rehmetê li me dikê. Hetta berî pêxemberê me Muhammed eleyhîsselatu wesselam wextê ku qewmekê nebaşî û neqencî dikirin Xwedê Teala Ew dibirine helakê, em bêjin tiştê gelekî xirab danîne serê wan. Lê piştî pêxemberê me eleyhîsselatu weselam ji bo xatirê wî êdî ummeta Muhammed eleyhîsselatu weselam Xwedê Teala gotiye ez nabime helakê. Çê kirin Rebbê mezin 18,000 alemê mislê evê dinya qedar. Temaşevanê ja dibê çê kirin Rebbê mezin 18,000. Alemê mislê evê dinya qedar. Li gor rîwayetekê Xwedê Teala 18,000 alem çêkirine. Êdî em nizanin alem ne çawa ne, weke dinya me ne, ji dinya me cuda ne, em tam vê nizanin. Bi çêkirin Rebbê mezin 18,000 alemê mislê evê dinya qedar. Gotiye dinya qedar, malûm e dinya ji aliyekî ve Xedar e û aliyekî wê başî heye, di aliyê dinyayê hene em karin bêjin, wecihekî wê li dinyayê dinerê ku em dibêjin nexweşî û xerabî tê de hene û însan carna ji ber vê yekê diçe helakê û wecihekî wê jî li axretê dinerê, malûm e wecihekî dinyayê jî li axretê dinerê, ew jî bi xêra vê dinyayê însan axreta xwe an jî ceneta xwe bi dest dixin, qezenc dikin. Di aliyê dinyayê hene lê belê ji ber ku Aliyê xirab insana nexapînê, ji rê nederxê, gelek cara ji boî dinyayê tiştê nebaş hatine gotin de insan xwe zêde bi dinyayê de neberdin. Yanî wextê ku dibe dinya xirab e, dinya xedar e, dinya pîs e ji ber ku insan wî aliyê wê pîs. zanibin û xwe jê dûr bigirin. Heta em karin bêjin mînakekê ji dîwana Seyid Eliyê Findikî bidin li vê dirê. Ew jî di dîwana xwe de beyteke xweşik dibêje. Dibê Elî dinya gelek pîs e, keça mel'ûnê îblîs e. Yeqîn axret diçe ji kîs e, heçî ji dil bigirê dinyayê. Belê. Gotiye çi? Gotiye Elî dinya gelek pîs e. Yanî ji kîjan alî ve? Ji aliyê dinyayê ve, ji aliyê ne ji aliyê axretê ve û keça mel'ûnê îblîs e. Yanî em kar bêjin teşbîheke xweşik kiriye, şibandiye keça şeytên, keça îblîsê mel'ûn. Ji ber ku şeytan însana dixirînê û ji rê derdixê hem axreta wî hem dinya wî jî gelek cara diçê û dibe yeqîn axret diçê ji kîse heçî ji dil bigirê dinyayê. Dibe ew însanê ku ji dil dinyayê bigirê êdî axreta xwe winda dikê. Na xwe tenê ku em bêjin ji bo xebata xwe ya dinyayî bişuxulê û em bêjin karekî wî xweşik hebe û mal û milkê wî jî hebe lê belê bi rêya helal bi dest bixê û di rêyeke helal de jî xerc bikê ev ne tiştekî xirab e. Lê belê dibê çi? Dibê yeqîn axret diçe ji kî se heçî ji dil bigirê dinyayê. Yê ku em bêjin li dinyayê aşiq bibê û keyfa wî jê re were û ji dinyayê hez bikê, ew hubba dinyayê bikeve dilê wî de, êdî ji bo wî xirab e. Êdî ji ber wê yekê gotiye alimê mislê evê dinya xedar. Gotiye 18,000 alem çêkirine weke vê dinyaya me lê êdî bi her tiştê xwe weke vê dinyayê ne, em baş vê nizanin. Tev ji bona xatirê Pêxemberî daye wî bo van temama serwerî. Temaşevan hêja dibê tev ji bona xatirê pêxemberî. Ev 18,000 alem ji boy çi çêkirine? Ji boy xatirê pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam çêkirine. Ev jî me got di rîwayetekê de heye. Daye wî bo van temaman serwerî. Û serweriya van temama jî daye Pêxember eleyhîsselatu wesselam yanî fexrî kaînat gotina kî ye Pêxemberê me Muhammed eleyhîsselatu wesselam e ev qa dinya ev qa alem ji bo xatirê wî hatine afirandin. 100,000 û 20,000 û 4000 enbiye çêbûne ji bona şehswar. Temaşevanê je dibê 100,000 û 20,000 û 4000 yanî li gor rîwayetekê 124,000 pêxember Hatine ser rûyê erdê. Enbiye çêbûne ji bona şehswar. Malûm e me got ew 18,000 alem, ew dinya hemî ji boy Muhammed aleyhisselatu vesselam, ji boy pêxemberê me hatine afirandin, hatine xuliqandin. Ê ji ber wê yekê ew 124,000 jî ji boy pêxemberê me hatine ser rûyê erdê, em karin bêjin ev jî xelet çênabê. Ev temam hêvî dikin ji mehderê. Da ku ê mîn bin ji tirsa mehşerê. Temaşevanê je dibe ev temam hêvî dikin jê mehderê. Ev melayket ev pêxember jî ev 124,000 pêxemberê ku me gotin jî ev temam hêvî dikin jê mehderê. Ev jî hêviya şefaetê ji pêxemberê me Muhammed aleyhisselatu vesselam wê bikin bi izna Xwedê. Da ku ê mîn bin ji tirsa mehşerê. Di ew jî di wê wextê mehşerê de, di wextê wê tirsê de ji bo ku ji wê tirsê êmîn bin, xwe ji wê xilas bikin, ew jî ji pêxemberê me Muhammed aleyhisselatu vesselam wê şefaetê bixwazin. Weke ku di rîvayete de tê gotin, Pêxember aleyhisselatu vesselam wê ji ummeta xwe re şefaetê bixwaze. Xwedê Teala gotiye, Tu çi dixwazî ji bo ummeta xwe? Êdî pêxemberê me li vê dinyayê gotiye, ji Xwedayê xwe re gotiye, Ez dixwazim ku diaya xwe li wê dinyayê, yanî li axretê ji bo ummeta xwe bikim. Xwedê Teala diaya diaya wî hiştiye wextê mehşerê, wextê qiyametê. Lê gelek pêxemberan diaya xwe ya dawî belkî li vê dinyayê kirine. Êdî dibê ew pêxember jî wê ji Muhammed aleyhisselatu vesselam, ji pêxemberê me wê hêviya şefaetê bikin di roja mehşerê de, di roja qiyametê de bi izna Xwedê û ew jî bi izna Xwedê, bi destûra Xwedê Teala, bi qudreta wî wê li însanê mumîn wê şefaetê bike û em jî wê şefaetê hêvî dikin bi izna Xwedê. Ey gelê guhdarê mewlûda nebî, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî. Temaşevanê ja, em karin bêjin dîsa ev her sê malikê dawiyê di dawiya hemî beşa de têne tekrarkirin ji bo guhdara em karin bêjin gotine. Gotiye ey gelê guhdarê mewlûda nebî, yê ku li mewlûda nebî guhdar dikin, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî. Li ser rihê we rehmeta Heq her demî li ser rihê we bî, li ser rihê we û rihê me. Qet nekin vala devê xwe selewat, da Xuda we biparizînê ji şewat. Temaşevanê ja dibê qet nekin vala devê xwe selewat. Tu cara devê xwe ji selewatan vala nekin, devê xwe qut nekin ji wa ku em dibêjin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed an jî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed wa ala ali seyyidina Muhammed an jî sallallahu aleyhi we sellem. Ev ji bo pêxemberê me selat û selam in. Qet nekin vala devê xwe selewat da Xuda we biparizîne ji şewat. Yanî ew însanê ku her dem selat û selama ser pêxemberê me dike bi dilekî paqij, bi dilekî saf, bi izna Xwedê, Xwedê Teala wan jî wê ji şewatê biparêzê, muhafaze bike. Ji ber ku em zanin gelekî xêreke mezin e silav û selam ku li ser pêxemberê me eleyhîsselatu weselam werin kirin. Ya îlahî sed selat û sed selam tu bide her dem li fexrê am û tam. Dîsa dibê ya Rebbî em ji te hêvî dikin tu bi sedan bi hezaran selat û selam tu bide herdem li fexrê am û tam li fexrê kaînatê yê ku kaînat hemî ser wî pesnê xwe didê pê fexr dikê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam tu bi sedan bi hezaran selat û selam li ser wî bike Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Belê temaşevanê hêja îro jî beşa me jî û bernameya me jî giha dawiyê. Heta bernameyeke dî bi izna Xwedê dîsa me bi hev re bin, bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.